Silav bînerê zarî Kirmancî. Nokê em li nahiya Goratoyê ku li wêrê komeka kolana yê têde qêrtaw kirdin bo ew bizanin de xwe ev kolana jimara wan çend e û gujmê vê projeyê çend e. Me serokê şarewaniya nahiya Goratoyê diye da Kak Sefa Elî. Kak Sefa eger hawkar bû digel me zor spas bo vê derfetê. Eger baz ke em wekî dibînin ku evro komeka kolana sinûrê serokatiya şarewaniya nahiya Goratoyê têne qêrtaw kirin. Da xwe jimara wan kolana çend e me baz bike. Li dirêjê kar û projê di kabîna noyem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya rêzdar Mesrûr Barzanî çendîn proje di xizmetguzarî li Sunîrê şarewaniya Goretû têne cîbicîkirdin. Proje pêk tên li çêkirdina avaroya, têkhelrêjkirdin û danana qalbê kirbistonê û qertawkirdin bi qêrê corê stabilizer bo van kolanan e ku Koyê van kolanan e zêdetirin li 40 kolanet van projane dêne qirtawkirdin. Pê bêjin pêşmawekî ji me gel cenabê de qise kirin ku li wan kolana bêjin feriş rêjkirdin û bêjin têkele rêjkirin hate kirin. Ew kolana hemî tewaw bûne taze bo merhela qêrêt amade ne yan çawa? Belê me çar proje bi şêweyê belenderatiyê heye proje. Proje her wekî bîdayetê ji me dawa li xelkê kiribû ku pişû dirêj bin, spasiya xelkê xwe dikin ku pişû dirêj bûn geme û ev ro her çar projeyên me yê digeştiye qonaxa axîr û merhela qêrtawkirdinê ne. Ev ro me yê dest pê kirdi bi qêrkirdina van cadan e bo çend rojê dibihêt dê heme kolanên me xelas bûn û dê ne qêrtawkirdin. Belê. Hindek kolan reng e bimînin ku gileya yan gile yan dawakariya xelkê jî hewe ew kolanê jî bêne qêrtawkirin. Hingo bo wan xelkî çi kirdiye? Derxistet pêwîst e hazir kirdi bi hemahengî digel layenê peywendîdar ku ev kolanê may heme tiştê pêwîst hey bo bête kirdinê û lêre ve derfet zanim spasiyeka bê payan bo rêzdar cenabê Mela Mistefa Barzanî bo wê hawkarî û palpiştiya cenabê wan û wergirtina rezamendiya van projan e û spasî û destxweşî li rêzdar Kak Xefûr Qaymeqamê Qeza Mêrgesorê bo wan hawkarî û palpiştiyê ku kirdi bo wergirtin û rezamendiya van projan û cîbicîkirina van projan e. Hindek projê dîke li vi maweyê çoyî bo Serokatiya Şarewanî Nahiya Goretwê derçûn an kevniyet plan de ew çi projekê ne ger me baz bike? Li çarçevê wan projê ku berdewamî heye li kar û projê di kabîna neyom ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê karkirdin bû li projê du saydê Goretwê. Projê Goretwê ku pêk tê li dirêjkirdineva du saydê Mêrgesorê heta Seyterê Pîrefatê. Fetreyeke teqrîben nizîk 20 roja dê bîtê dest pê hatiye kirdinê û li merhela yekê dê avaroyê pêwîst li van projeyê dê nekirdinê û ew ciyê pêwîst dîwar û dirustkirina qentera dê nekirdinê. Û projeyê dîkeş ku li ser emr û raspardê cenabê Mela Mistefa Barzanî yê dest pê kirdi, çêkirdina şeş cisra ye. Ew cisir ku gora siriştê gora tuyê yê we ye baran zistanê xir dibineve. Bo rêgirîkirdin li dirustbûna lafawê û asankarî bo hatiçoyê hewlatiya ev şeş cisrane yê dest pê kirdi îşala li nizîktirîn wexta dikevine di xizmeta hewlatiya de. Belê. Yanî yên ku wê mizgînê dene xelkê xwe taybetî xelkê Sinûnê nahiya Goretê ku ew du saydê nahiya Goretê ku mawekî zor e xelk çaverê ye van çend salê dahatî de bêjin ev sal heta saleke dîkevî di qonaxa cêbecîkiran warê cêbecîkiran tewaw bîtin. Kar û projê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di berdewam in. Ev proje jî dest pê kir di yê du sayî de û dê berdewam bît. Piştîvan bi xwedê palpiştiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê proje dê te xelas kirin dê di xizmet dikevîte di xizmeta hewlatiya de. Belê baş e zor spas bo vê derfetê Kak Sefa ku te de me û bînerê Zarî Kurmancî zor spas. Belê bînerê Zarî Kurmancî wekû Kak Sefa Elî bêjin Serokê Şarewaniya Nahiya Goratoyê jî amaje pê da ku ev e zîyatir bêjin 40 kolanan ku taze têne qîrtaw kirdin. Her wiha bo sala dahatî jî ku derxiste bo wan hemû kolana hatiye kirin bo ew ê ew kolanê jî ew ê di ku mayê ew ê jî bêne qîrtaw kirdin û nahiya Goratoyê bêjin ciwaniyek adî bi xwe ve bibînîtin.